Bi rastî ev biryara hatî dayin mesela leşkeriya kotekî ne di cihê xwe de ez dibînim. Ji ber ku rewşa miletê me weka em her em tev de zanin ne ew rewşeke yanî ne kehrebe ne av ti tişt nîne kar nîne. Îro dibêjin weka gotineke têne bîrayekî dibê wextê şera dibê werin wextê xêra dibê herin. Wextê biryara distênin bi tena xwe distênin. Û ser kêfa xwe û bi dilê xwe distên. Çima te disemihêne hêzê filaha çêbin meselen hêzê erebî di mentiqê de çêbin çima te nehêlin hêzê me kurda em yek gotin bin yek reng bin. Heke em vegerin em vegerin dîroka dîroka sewra an ya şoreşa kesî ferd nekiriye û tecnîd îcbarî di di şoreşa de çêbin. Yani bi rastî ev tişkî nû em dibînin di vê şoreşa de û ev emrê ku hatî hedandî ji 18 heta seh salî ev niha ew in kar dikin ser erda me ya kurdî li Rojava. Bi rastî vê qirara hinekê dixwazin va kesa jî dûrî erdê bikin.